Sağlık Bakanlığı sağlık çalışanlarını görmüyor. Li Ankara'ya paytaxta Tirkiye heft sazî û rêxistinên tenduristiyê xwestin li pêşiya avahiya Wezareta Tenduristiyê ji bo xebatkarên tenduristiyê ku di dema pandemiyê da canê xwe ji destane bernameya bîranînê çêkin. Lêbelê hêzên asayişa Tirkiye bi hinceta pandemiyê destûr neda bername û daxuyaniya saziyan. Li gel ku parlamenterên CHP û HDP jî di bernameyê de amade bûn. Dîsa polîs destûr neda ku ew bi daxuyaniyekî çepemeniyê daxwazên xwe ji raya giştî re eşkere bikin. Sekreterê Giştî yê Yekîtiya Bijîşkên Tirk TTB Dr. Vedat Bulut dibêje. Nahêlin ku em mafê xwe herî rewajî bikarbînin û daxuyanî bidin. Polis müdahalesiyle basına, kamuoyu. Bi müdaxaleya polîsan nahêlin ku em mafê xwe yê herî rewajî bikarbînin. Em dixwazin bal bikişînin ser xebatkarên tenduristiyê ku canê xwe ji dest dane. Her wiha em dixwazin daxwaznameyekê bidin wezaretê. Lê destûr nadin me. Herwa parlamenterê CHP Yıldırım Kaya jî bertek nişanî kiryariyên hêzên ewlekariyê dide. Sağlıkçılar istiyor. Emniyetin istemesine gerek yok. Ji bo rêzgirtina qurbaniyên xebatkarên tenduristiyê hevceyî bi destûrî nînin. Lê polîs destûr nadin. Ji xwe hevalên me tevdîrên koronayê cibicî dikin. Ev dixwazin hevalên xwe bipîrbînin û daxwazên xwe ragihînin. Li gorî Yekîtiya Bijîşkên Tirk TTB ji destpêka pandemiyê heta 11 kanûnê distûsî û di bijîşk û xebatkarên tenduristiyê ji ber vayrosa koronayê canê xwe ji destane. Ji loma jî Yekîtiya Bijîşkên Tirk TTB û saziyên tenduristiyê ji Wezareta Tenduristiyê daxwaz kirin ku nexweşîna vayrosa koronayê wek nexweşîna pêşeyî bêqebûl kirin û her wiha mafên bijîşk û xebatkarên tenduristiyê jî bêne serrast-kirin. Ömer Sönmez, Kurdistan 24, Ankara.